Dubare silav û rêz. Bi rastî jî min berê jî ji we re gotibû ez pir hez ji siyaseta rojê û aktualîteyê nakim. Lê daxuyaniya herî dawî ya Wezîrê Derve ya Rûsyayê Sergî Lavrov hinekî dîqeta mirovan dikişîne. Ez dixwazim hinekî nêrîna xwe û şiroveya xwe li ser vê yekê nîşan bidim. Gelo Lavrov çi ji Kurdan dixwaze? Gelo Lavrov bi hestan diaxife an jî planekî wî heye ku her car behsê vê yekê dike, Amerîka dixwaze dewletekî ji bo Kurdan saz bike, Kurd dixwazin Sûriyeyê parçe bikin, hinek carna tehdîd dike, hinek carna ditirsînê. Ya dinê jî li meha bihurtî de yanî meha Ogustos çend roj beriya niha sê caran dewriyeya di navbera Tirkiyeyê û Rûsyayê li ser sinûrên Rojava bi taybetî jî li derdorê Kobanê dest pê kirin ku ev yek piştî 2023 yanî saleka hatine rawestandin carekî din dest pê kir û gava ku dest pê kir şer û pevçûn derketin di navbera xelk û di navbera serbazên Rûs de. Ev yek maneya xwe çi di wê demê de û ev yek û daxuyaniya Lavrov û hinek tiştê din ê jî ku ez niha bibêjim. Mirov hemiyan wane bi hev re girê bide. Yek ji wan e jî Yaşar Güler wezîrê parastina Tirkiyeyê dibêje li ser hevdîtinê di navbera Sûriye û Tirkiyeyê li ser lihevkirinê dibêje Tirkiye û Sûriye li ser xalên ku her du la li ser kok in ew dikarin civînên xwe berdewam bikin. Wezîr û grûpên pispor di vî warî de dikarin bi hev re rûnin û biryaran werbigirin. Lê derheqî vekişandina eskerên Tirkiyeyê bi temametî li Sûriyeyê divê destûra bingehîn were nivîsandin, were qebûlkirdin, piştî wê jî hilbijartinek bê encamdayîn wê demê Tirkiye dikare li ser vekişandina eskeran jî biaxive. Bêguman ew piştê xwe bi biryara Neteweyên Yekbûyî ya 2254an dibestin ku behsa van yekane dike û ev araceke di destê Tirkiye de ku tiştê herî xirab dewir de îmzayê Îran û Rûsyayê jî li bin vê biryarê heye. Ev gotûbêj ji ku derket li serdana herî dawiyê ya Beşar el-Esed ji bo Moskowayê hema li Kremlîn derket û lîngê wî hatin derve ji bo televîzyonekî Rûsî daxuyaniyekî wisa da. Bila Tirkiye eskerê xwe vekişîne, pişt re em li ser hevdîtinê bi Erdogan re biaxivin. Ma ez bi Erdogan re çay û qehweyê vexwim, çima pê re rûnim? Ev wekî ku bêjî ev daxuyanî bi rastî Pûtîn birîndar kir û planê Pûtîn hinekî li cihekî dan rawestandin. Loma jî yanî mirov dibînî hema piştî wê carekî ji nûşkî ve Rûsya û Tirkiye bi hev re li derdorê Kobanê bi taybetî dest bi manorên serbazî kirin û dewriyên xwe yên ku saleka dan rawestandin dîsa dest pê kirin. Gelo ev yek bersîfa Vladimir Putin bû ji bo daxuyaniya Beşar el-Esed ku ne li gorî dilê wî axiftî? Ez bawerim ev bû. Min berê de jî gotiye yanî ne rast e mirov bibêje dewleta Sûriyeyê, hikûmeta Sûriyeyê, Be'siyên Sûriyeyê tu kar destê wan de nemayîne emrên ku Vladimir Putin bike ew dê bi cih bîne. Nexêr qet ne wisa ye. Yanî Sûrî berdewam di piştî 2011 heta niha berdewam gava ku daxwaziyekî Rûsya bi dilê wan nebûbe, zextekî Rûsya bi dilê wan nebe, kartê Îranê bekar anîne. Gava ku zextekî Îranê bi dilê wan nebe, kartê Rûsyayê bekar anîne. Û niha kartê welatên Ereban jî dikarin li hemberî her du kan bikar bînin. Loma jî Beşar el-Esed xuya dike li hevdîtinê herî dawî bi Vladimir Putin re razî nebûye ku beriya vekişandina eskerên Tirkiyeyê li Sûriyeyê bi Tirkiyeyê re rûne li ser maseyekî. Lê Putin çima vê îsrarê dike? Ev giring e. Yanî wek me got ev yek ji xwe meşrûkirina eskerên Tirkiyeyê li Sûriye gava ku tu bi wan re dewriye lê dixî her car û dibêje. Yanî sîngê xwe derdiperînî li hemberî Sûriyeyê bêguman li hemberî Amerîkayê jî sîngê xwe derdiperînin û Îran li ku ve cih digire mirov hê jî nizane. Ji bo ku mirov lê dinere li Iraqê de cihgirtina Îranê di nav van planana de hinekî cudatir e her wekî bûyerê herî dawî ye ku me li Kerkûkê dît. Drona herî pêşketî ya Anka ya Tirkiyeyê drona herî şerker xistin xwarê. Û niha gelek şirove jî hene ku dibêjin ev yek bêguman xeberê Îranê pê hebûye an jî Îran xwastiye ev dron bikeve xwarê da ku sinûrekî ji bo Sûriyeyê dabinê. Lê li Sûriyeyê ji bo Tirkiyeyê dabinê bibûrin. Lê li Sûriyeyê Îran heta çi cihekî di nava vê îtîfaqê de ye em hê jî nizanin ji bo ku siyaseta Rûsya û Îranê 100% li hev du nakin yanî. Gerek mirov vê yekê jî bibîne. Heger ku Îran di demê pêş de li Sûriyeyê hakim bibe û bibe sedemek ku derêka Iraqê de Îran korîdorekî deriyekî bazirganiyê veke û xazê xwe di wê rêkê de bişîne ser Behra Serspî bêguman ev di vî warî de mirov lê dinere nakokiyekî pir stratejîk di navbera Îranê û Rûsyayê de heye li Sûriyeyê. Loma jî yanî wisa lê nenerin Îran û Sûriye bi qasî ku hevkariyê Rûsya û Îran bi qasî ku hevkariyê hevdu dikin li Sûriyeyê di heman demê de xalê wan î pir pir nakok jî hene. Her wiha ew daxuyaniya ku Yaşar Guler dayî li ser meselê û Rûsya jî qet bersîv neda. Yanî min li çapemeniya Rûsyayê nerî û çend kesê ku Rûsî jî dizanin min wane jî agahîdar kir, min pirsyar ji wane jê kir gelo qet li cihekî ku min nebîstibe Rûsya an jî çapemeniyekî Rûsyayê nizîk dewletê bersîva daxuyaniya Yaşar Guler da ku dibêje em niha eskerê xwe nakişînin li ser xalên ku em nêzî hevdu ne dikarin em îtîfaq bikin û civîn berdewam bin. Û piştî ku destûr hat nivîsandin û qebûl hat qebûlkirin û hilbijartin hat avakirin wê demê em bi hev re eskerê xwe dikişînin. Her wiha Lavrov tiştekî din ê dibêje ku pir dîqeta mirov mirovan dikişîne. Yanî dibêje Tirkiye amade ye demê pêş eskerê xwe vekişîne li Sûriyeyê. Lê hinek tiştên hûr û mûr û hinek tiştên teknîkî hene divê ku li ser vê yekê sazişek, lihevkirinek bê kirin ji bo demê pêş. Û her wiha dibêje ji bo rêgirtin li penaberan û tehdîda tîrorê ku hebûna tîmên serbazî ya Tirkiyeyê li ser erdê Sûriyeyê bê mana dikin, em bi Tirkiyeyê re diaxivin. Gelo vê carê mebesta Lavrov ji tîror çi ye? Yanî heger ku ew tîror be ku em bêjin ew grûpên tîrorîst bin ku Sûriye wana bi tîrorîst dibîne li wir de çawa bi Tirkiye re diaxive? Kî ne ew ên hebûna eskerên Tirkiyeyê li Sûriyeyê bêmana dikin? Kî ye? Li wir de êdî mirov lê dinere behsa hêzên Sûriyeyê demokratîk dike. Bi qasî ku em dizanin Rûsya YPG û yan jî Rojava û an jî hêzên Sûriyeyê demokratîk wek tîrorîst nabîne. Heta niha jî ofîs heye li Moskowê hevdîtin hene. Li nav Sûriyeyê de jî hevdîtin hene lê dîsa Mirov gerek ew kodên Lavrov veke, Lavrov dixwazî çi bike, pîlanê wî çi ye û ew gotin tên çi manayê. Yanî eskerê Sûriye, eskerê Tirkiye gerek li Sûriyeyê bimîne, bi hev re dewriyeyan dikin û dibêjin ji bo yanî Tirkiye hazir e bikişê lê ji bo ku hinek meseleyên teknîkî û hinek tiştê hûr û mûr hene û gerek ji bo demê pêş lihevkirin bê kirin eskerên yani bi maneyekî eskerê Sûriye gerek li wir eskerê Tirkiye gerek li Sûriye bimînin nû û hinekî meşrû bin. Û dibêjî di vî warî de em bi hev re yanî bi Tirkiyeyê re li ser vê yekê gotûbêjê xwe didomîn. Yanî wê demê gelo Rûsya dixwazî navbijîwanî bike di navbera Sûriyeyê û Tirkiyeyê de. Dibe ku Îran jî be. Îran çiqasî têde têda nîne em nizanin ji bo ku me got hesabên Îranê bi hesabên Rûsya re pir pir cudatir in. Heta bi hesabê Tirkiye re pir pir cudatir in. Lê xuya dike çawa Rûsya piştî xistina xwara piştî ku Tirkiye balafireke eskerî ya Rûsyayê li Sûriye xist xwarê û piştî wê yekê ku Rûsya bi destê Erdogan karîbû grûpê herî nêzîkî NATO grûpê herî NATOçî û Amerîkaçî li nava Tirkiyeyê tasfiye bikim yanî ez behsa grûpa Fethullah Gulen dikim, Guleniyan dikim. Gelo niha Lavrov dixwaze eynî tiştî bike li rêka Sûriye yanî li Sûriyeyê de Sûriye û Tirkiyeyê bike hêzekî operasyonal di demekî de ku şer li Ukrayna heye di demekî de ku serbazên Ukranî vê carê li nava axa Rûsyayê de çekên Amerîkî bikar dînin gelo Lavrov dixwaze çi planekî li ser Tirkiyeyê bike. Em vê yekê bi rastî jî gerek li ser rawestin ji bo ku stratejiya Rûsyayê tu caran ev nîne ku cardin dewletekî unîter wek dem demê berê li Sûriyeyê ava bibe. Yanî Rûsya bi xwe welatekî pir netew e. Gelek netew û grûp û mezheb tê de hene. Û federasyon û konfederasyon û otonomî û otonomiyên kulturî li nava Rûsan de zêdetir ev yek meşhûr in ku em niha dibînin meseleya zimanan, meseleya dabeşkirina îdareyê van tiştan e. Heta niha jî li Rûsya de heye dema Sovyetê jî hebû. Berê beriya ku yanî beriya ku îtîfaqê di navbera Tirkiyeyê û Rûsyayê çêbibe û beriya ku Tirkiye S-400 bikire û beriya ku operasyon li dijî grûpên Fethullah Gulen çêbibin li Tirkiyeyê Rûsya û Vladimir Putin çendîn caran behsê vê yekê kirin ku gerek pirsgirêka Kurd di nava Sûriye de çareser bibe. Ji bo ku Rûsya dît ku Kurd bi rastî li wir de hêzek in. Ne hêzekî etnîkî ne, ne hêzekî lokalî ne, hêzekî hemû Sûriyeyê ne û ew hêz bi hasanî nayê tunekirin. Di destê wan de sîlah heye, hejmara wan diçe 100,000 kesî, perwerdeyekî wan î baş heye, sîstemekî wan heye û li cografyayekî ne dikarin xwe xwedî bikin. Yanî li vir de stratejiyekî Rûsan nîne ku Tirkiyeyê niha çawa ye Sûriyeyekî wisa ava bikin û Kurdan bavêjin derve. Lê bi texmîna min girêdayî şerê Ukraynayê Rûsya planekî wê ye û dixwazin serê Erdogan jî bixine nav wê planê. Loma jî meseleya Efxanistan behs dike. Dibêje bila Kurd meseleyê Efxanistanê ji bîr nekin. Lê vê derê de ji bo Kurdan teheddayekî nû derdikeve. Yanî heger ku ev yek çêbibe wê demê Kurd mecbûr dibin li şûna Amerîka re an jî bi Amerîka re an jî wek wekîlê Amerîka li dijî Rûsya û li dijî Tirkiye û li dijî Sûriyeyê şer bikin. Lê bi rastî jî stratejiya Amerîka çi ye li Sûriyeyê? Yanî ez bi xwe heta niha jî stratejiyekî rûn û zelalî Amerîka li Sûriye nabînim bi rastî jî. Xuya dike carê tiştek nîne. Ew qet tiştek çênabe mirov nikare bibêje. Yanî li Iraqê jî wisa û piştî 91ê me dît li Iraqê jî stratejiyekî heta ku Saddam hat rûxandin jî stratejiyekî Amerîka rûn û zelal nebû piştre derket holê ku Amerîka dixwaze Kurd û Sunnî li Bexdayê bihêz bin ta ku bikare dengeyekî, hevsengiyekî bi Şîeyan re çêbike ji bo ku Şîe piranî avê Îranê vexwardina di warê terîqet û mezheb de ji wan nizîk in û serokên partiyên Şîeyan, elîta Şîe beriya ku Saddam bê rûxandin, bê îdamkirin, bê girtin hemû li Îranê bûn. Bi salan li Îranê perwerde dîtine, îtîfaqa wan wek îtîfaqa hestî û goşt e. Loma jî Kurd wisa ew kirin, Kurdan ev yek fam nekir, bi taybetî jî Kurdê Kurdistana Iraqê ev çû heta referandomê jî li referandomê de Amerîka wan ceza da. Go go kako. Stratejiya min ne ew e ku tu dewletê çêbikey, Bexdayê lawaz bikey. Na, ez dibêjim Kurd gerek biçin Bexdayê, Bexdayê bihêz bikin, hevsengiyekî li hemberî Şîeyan çêbikin. Heta ku ez li hemberî Îranê rehet bim. Li Sûriyeyê çi dibe em hê jî nizanin. Tiştê ku niha heye çi ye? Tiştê ku niha heye meseleya Ukraynayê ye û wekû îmaj Amerîka tiştekî wisa qebûl nake ku Rûsya wî li Sûriyeyê derbixe ya dinê jî asayîşa Îsraîlê pir pir girîng e ku şerê Xezze berdewam dike. Ev yek hene mirov dikare vane bibîne lê bi rastî jî demê pêş çi dibe çi nabe û ev digihêje kî derê em hê jî nikarin vê yekê baş bibînin û baş şirove bikin. Lê dîsan jî ez dibêjim ew daxuyaniya Lavrov wek daxuyaniyekî hestî nêdîtin. Yanî wek wê nêdîtin ku Lavrov dijminê Kurdan a, dixwazin Kurdan tune bikin. Na, hîsabekî wan î siyasî û heta stratejî heye ji bo Tirkiyeyê û ji bo NATOyê. Çawa ku bi destê Tirkiye xwastin grûpekî herî bihêz ya NATOçî li nava Tirkiyeyê tasfiye bikin, gelo îro dixwazin çî dinê tasfiye bikin? Tirkiye dikeve nava wê oynê em nizanin. Xalê wî lawaz hene û daxwaziyên wî li Sûriyeyê pêk nayên. Heger ku sozekî bidin wan li ser meseleya Kurd, li ser meseleya çareserkirina pirsgirêka wan bi Sûriyeyê re bêguman îhtîmal e Tirkiye vê yekê qebûl bike bi taybetî ji rejîma Erdogan ji bo ku meseleya Sûriye ji bo Erdogan bûye pirsgirêkekî pir pir mezin. Yanî sedema ku Erdogan di demê pêş de dawî li siyaseta wî tê, dawî li îtîfaqa wan tê û dibe û aboriya wî xira dibe û ew aborî carek din bi wî rengî mumkîn nîne ji nû ve mezin bibe hemî girêdayê piraniya xwe girêdayê Sûriyeyê ye. Loma jî îhtîmala ev yek çêbibe û îhtîmala jî dîsa di nava di nava NATOyê de cardin bazarek bi rejîma Erdogan bê kirin. Em demê pêş hemiyan vana hemiyan dibînin. Hêvîdar im ew bername li gorî dilê we bê li kerema xwe hewl bidin wek her carekî ez dubare dikim hewl bidin like bikin, komentekî binivîsin û bi kanala me nû bi dost û hevalê xwe re bidin nasandin ji bo ku demê pêş bi rastî pîlanên min pir pir mezin hene li ser vê kanalê û bernameyên cuda dikim ku bi zaravên kurmancî qet qet nehatine kirin û min berê de gotiye rola vê kanalê ew e bi taybetî jî tiştên ku li Kurdistana Iraqê de li Kurdistana Îranê de ji bo dostên me yê kurmancî axif nayên gotin an jî bi rengekî din ê tên gotin ji bo ku hinek televîzyon hene bi kurmancî diaxivin ew mesele monopol kirine lê rola vê kanalê ew e li derveyî qutîka reşik ya civakê, ya partiyên siyasî, ya mezhebî û ya etnîk yan li meseleyan binere û meseleyan şirove bike. Loma jî girîngiya vê kanalê ev e, li kerema xwe hewl bidin bi me re vê kanalê mezin bikin. Heta bernameya ayînde silav û rêz baş li xwe binirin. Hîwa xweşnav.